Ji Qamişlo Bedir Mele Reşîd rêveberê Navenda Raman li gel min e. Kek Bedir bi xêr hatî. Li gor nerîna te ev şerê li dijî Êranê yan jî şerê di navbera Îsraîl, Amerîka û Êranê de wê demdirêj be yan na? Dema baş be birayê Dilbixwîn û a temaşevanê wên hêja teva sersaxiyê ji Kurdistanê tevî dixwazim ku va bûyerên gilê dibin. Bi rastî ev şer yanî bi rengekî ji renga çênabe berdewam bike ji ber heya ana şerekî wek em bêjin belafiran e, şerekî mûşekayî li her du alî dijî hev dikin. Artêşekî erdê tune ev artêşa li erdê karibe Gavan pêş bavêje û vî şerê han bi rengekî ji ringavê bike şerê ser xakê û ser bajara û bihêle rejîm bikeve. Ji ber wilo ge ev şer berdewamiya wî jî çêbibe mero kari bixe rengê Iraqê nî bi piştî noto yekê de ge çawa wî çaxî belafirê Emerîkayê û Îsra yanî ê wî çaxî koalisyona wî çaxî ge de li ser Iraqê hebûn Her demî hebûn, nedihiştin ji bo xatirê mesela wê û ev em bêjin sîlahê çekên ê nuklêr be ê yanî û yan jî ji bo êrîşnî li ser aliyê em bêjin herêmê kurdî bike. Ev ahan ê bê holê wextê em bêjin li Îranê belkî em bê kurd bin, ereb bin yan bilûşî serê xwe li cîkî rakin û herêmekî têxin bin destê xwe de belkî ev ahan bê cîkirin gi Emerîkayê berdewam piçekî Wek em bêjin şemsiyekî esmanî li wêr çêkek bi çek da bi belafira ginehê li êrîşî wê herêma han bibe. Lê ewa han jî ji wek em bêjin daxuyaniyê Emerîkayê nayê xuyakirin gi heya îro piştgiriyekî tişkî leşkerî ser erdê bike yanî. Bêhtir tê xuyakirin gi piştgiriya wê na Em bêjin ji serhildanekî cemawerî xelkê Îranê bi tevahî wek çawa berî du meha û ev çend salê berê her carê radibûn girabûnekî wilo serhildanekî xelkê û civaka Îranê çêbibe belkî Amerîkayê piştgiriya wê bike. Lê wek me rot zane jî wextê çawa şer li holê be û belafir li esmana bin û teqîn hebin Yê xelkê sivîl jî nikaribin dakevin meydana bûyê rengê hanî giberê dadiketin û rolekê bistînin. Ji ber wilo ez dibê evaya belkî hez yanî wilo hez hinkî hejekî çêkir di hundirê Îranê de lê berdewamiya wê girêdayî bêhtir bi biryara Amerîkayê pişta hêzna li ser erdê bigire yan na ê bêhtir bi wê ve girêdayî be. Kak Bedir, welatên Ereb, welatên Erebî li ku dere vî şerî ne? Yanî welatê Erebî carna wek tu jî dixwestin bi sala xwestekek wa hebû gi Amerîka li Îranê xi yan Amerîka Îranê zeîf bike ev em bêjin ev bêhtirî 25 salê wê gi wisayî ji piştî gi Seddam lewaz bû yan jî Seddam êrîşa Kuwêt kir piştî wê na armanc Cê Sedam jî piçekî guhertin ketênê dê ji ber wilo biryara welatê erebî pêhtir li aliyê wê bû gi Amerîka çi qêsî karibe sextê li Îranê bike ê ji menfeeta wa re be. Lê ev her sê salê dawî û bi taybetî ev şerê dawînî gi di navbera ewa şerê 12 rojî gi di Îsraîlê dixuya kir û Îranê de gi mûşekên Îranê ne mûşek in yanî em bê henek in hêzekî Îranê heye kare Metirsiyekî herêmî çêke, kariba welata wek çilo îro em dibînin gi heya ana erê Îranê yanî piraniya êrîşê wê jî li ser belafirin yan jî li ser qerargehê em bêjin ê hêzên Emerîkayê li wa welata bin. Lê wextê Îranê bixwaze wa welata ji aliyê Xizmetguzariya wana bi wana bêşînê yan li li eskerê wa jî xê Îran karibe tişkî wilo bike. Ji ber wilo metirsiyek li cem va welata çê bûbû bi rastî va salê dawî de vê sala dawî bi taybetî û piştî şerê Îsraîl û Îranê ge ev şerê hanê wek tiştê îro em dibînin êrîşa Îranê li ser wa û belkî berfirehtir be. Ji ber wilo heya ana Ez bêhtir dibînim tiştekî stratejîk ji ber hêza Amerîkayê û Îsraîlî û doh hinek hêzên Ewropa jî piştgiriya vê operasyonê kirin. Hêza vana têrê heye gi ev welatê han xwe têxin. ketin şer de bi rengekî dîrek, mubaşer, yanî rû bi rû bi Îranê re. Ji ber tiştekî biçûk mero bînin ziman. Yanî îro Erebistan dewletekî bi hêz, baş e, hêza wê nî leşkerî baş heye. Lê mes tiştekî zeîfiya Erebistanê yek ji wê ya Siûdiyê di mesela avê de ye. Ava ava Siûdiyê a welek wek paytexta wê Riyad pir ji ava behrê a deryayê tê û ew deryahan ji derya a erebî ya a farisî ji wir derdikeve û dibe avekî. Yanî ewaya bi mûşekekî Îran kari bihêle Riyad di navbera çar pênc roja de bihêle bê av bimîne. Ji ber wilo metirsiyê welatên erebînî ê em bi taybetî evê ê Xelîcê ê Kurfezê ne li ser bes meselê leşkerî li ser meselê em bêjin xwarinê yê avê yê bajarê wana yê çawa bi rê ve bibe. Naxwazin bi rengekî rû bi rû têkevin şer de heya gi Emerîkayê çiqeysî karibe mûşekê Îranê lewaz bike. Li gor nerîna te kak Bedir, di berjewendiya Îranê de ye ku şer dirêj bibe yan jî demdirêj be, welatên erebî bikevin nava wî şerî, bibe şerekî îqlîmî? Mezin. Ê di berjewendiya wê de be. Îran îro di ber êrîşa ku ana manî destpêkê ser ziman êrîşekî ne yanî ne ser erdê li ser xakê artêş û artêşek lê dibe. Êrîşekî bêhtir belafirayî û ew jî hêza wê na nagihê wê a Îsraîlê û Amerîkayê û Brîtanyayê û ev dewletê zilhêzî gitê kevênê. Di ji ber wilo çekek anak mero bîne Bê çekê hişê xwe bê çawa Emerîka bi lez ji Sûriyê derket. Me Kurda rexne dikir li vê nahan. Çima Emerîka bi vî rengê bi lez derkeve? Wek em bêjin berjewendiyê Kurd. Lê wek berjewendiyê Emerîkayê ya berjewendiyê Îsraîl nedixwestin eskerên Emerîkayê di cîkî lawaz di bimîn, cîkî nikaribin parastina wa bike. Yan jî aloziyekî pir mezin derkeve em bêjin ciyên qerargehên Emerîkayê li aliyê Dêrizorê gelkî lawaz bê nikaribe parastina wa bike êrîşek bi ser biwere. Ji ber wilo ji menfeet û berjewendiyê Îranê yê ew bixwaze ev şerê han bibe şerekî wek em bêjin di navbera Iraqê û Sûrî de şerek derkeve, di navbera xelkê Behrênî Şîa rabin ser xwe û li wê dekê Behrên aciz bikin bixwazin têxin bin destê xwe de. Ji ber berê jî derfetekî wisa wek nîv derfet hatibû destê wa 2017 de. Yan jî em bêjin li Yemen êrîşekî bibe Erebistanê ji aliyê başûrê wê ve. Karibin ji ber li wir jî şîa hene li başûrê Erebistanê. Ji xwe li wê dekê aloziyek derkeve. Evana tev ev aloziyek li wir derkevin ji ber ev dewlet tev evê erebî hevpeymaniyê Emerîkayê ne û mixabin yanî ew em bêjin hêza wan î ewlekariya navxweyî ne ew bi rengê em bêjin wek a dewletê cumhûrî yanî dewletê melekî erê xurt in lê pirê wê bi bi malbatekî vi girêdayî. Wextê ew malbat bê lewazkirin Dewlet zeîfiya wê na zû jê çêbibe. Ji ber wilo ev tişt bi destê ev derfeta han bi destê Îranê keve pêk bîne. Bixwaze ev şerê han çi qesî berdewam bike û aloziyê herêmî derkevin bihêle wilo. Lê lê meselen niha wezîrê şer yê Amerîka dibêje armanca wan ne guhertina rejîma Îranê ye. Ew dixwazin Îranê di warê serbazî de lawaz bikin. Pêşeroja vê rejîmê dibe çi kek Bedir? Yanî mero nikare tiştekî zelal bîne ser desta. Rejîma Îranê rejîmekî ev 40 sal e û berî wê na jî ji xwe rejîma a Pehlewînî hebû, rejîmekî li cihê xwe bû, ewle çi ji warê ewlekariyê be, warê leşkerî be, hê rejîma Îranê di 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 şerê Iraqê û Îranê derbas bû, deh sala şerekî pir mezin bû. Çar pênc welatê erebî di va deh di 15 salê borî de xistin bin destê xwe de, Sûrî, Yemen, Libnan, û Iraq û hinek welatê dijî ketin bin aloziyê wê de. Ji ber wilo dewleta Îranê bi em bêjin bi navendê xwe çi ê pasdaran be, çi navendê artêşa wê be, çi ê îtilaat be, çi hemik evê de navendekî xurt in. Yanî ev ev derbê gil Îranê ketin çi di va her şerê 12 roj de be ya şerê ana de be, belkî li welatekî diketiba bi vî rengê han li ser lingê xwe nemaba û nikarîba ev qeysî bersiva xwe bide. Lê evaya tiştê bersiva Îranê heya ana jî dig welatekî hêza wê heye yanî Îran. Ji ber wilo ev mesela guhertina rejîmê wek anim anî ziman jî di bersivê berê de guhertina rejîmê vê li cem te hêzek li ser erdê hebe û vê hêzekî tenî opozisyonê nî xurt hebe ji derve. Ê baş e sebeb çi ye ku Kak Bedir girîng e ev ev xal. Meselen li welatekî din eger rastî êrişên bi vî awahî hatiba wê înqîlabê eskerî çêbiba, wê derbê eskerî çêbiba, wê milet daketana kolanê lê bi carekê de tu yanî ti livek ne li ser kolanê heye di nava kolanan de. Ne jî di nava artêşê de ti livek nayê dîtin. Erê ji ber artêşa Îranê wek ana anî ziman artêşa Îranê çêbû li Îranê wek hûn dizanin temaşevan jî dizanin du artêş em bêjin heye yek a Pasdarayî û yek artêşa Îranê nî a dewletê bi xwe yî yanî artê ew her du artêş jî em bêjin di sala 79 de û dest pê kir heya heşteyê dest pê kir heya 88 ew şerê Îranê û Iraqê Artêşa Îranê berê bi tevahiya xwe belkî hat guhertin, çû artêşekî nû hat ket holê de. Artêşa a gi bi Ayetullah bi girêdayî û bi fikrê yanî bi fikrê şoreşa a a a Îranê bi girêdayî yanî. Ev artêşa şoreşa Îranê li ser hev e. Yanî carna me ev pirs ji hinka wa ji hinik Îranê dikir. Çima hûn dev ji vê mesela a em bêjin tesdîr sewra, derxistina şoreşê, yanî wek derxistina wê ji Sûrî re ji Iraqê re, çima Îran dev ji vê bernade? Digot Îran dev ji vê berde mana wê dev ji îdeolojiya xwe berde vê bê helwişandin. Yanî çêbûna şoreşa Îranê nîk çêbûyî li ser hinik bingehêk îro wê hêza han didê dê artêşa wê na Hemik pirê wê na erê wek ana em dibînin Îsraîl kari têkev nav wa de sîxurê Îsraîl pir xurt in ev tiştin wisa dibin lê artêş bi xwe û pasdar bi xwe li pirê wana li ser fikrekî li ser îdeolojiyekî rabûne û ew fikr û îdeolojiya han ne bi zû qelş lê dikevin. Wek mesela siyasetê de em bêjin wek tevgera a Navî nema tê bîra min. A Xidir bû ki tevgera ew a berî 15 sala derket, 12 sala li Îranê derket wextê gi serokê komar wî çaxî bi ser ketibûn lê qebûl nekir yanî nehatin qebûlkirin ew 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 xwepêşendanê gi li Îranê wî çaxî derketin. Xamineyî ya ew ew tev xistin hundir de Kerûbî û ew hevalê wî na gi tev xistin bin yanî hepsa malê de û nema hiştin gi hereket bikin. Ji ber wilo îro di hundirê Îranê de ciyekî ewle jî wek ana min anî ziman berî wê na tune ciyekî leşkerî nî ewle yanî em bêjin îro Ehwaz bi ciyê Ereba ya Kurdistan em bêjin ji bin destê rejîmê derkeve Belkî em bibînin îca li wê de kê hinek ji artêşa Îranê bi xwe gavna davê ji gi ciyekî ewle ji xwe re bibînin. Ji ber îro yek jê veqeteye her kwê dekê ciyê ewle jê re tune. Belê. Gelekî spas. Spas ya we. Bedir Mele Reşîd, Rêveberê Navenda Raman ji bajarê Qamişlo.